Ji me re gotin wela va ava Elok ya muhafada Hesekê. Ava Elok ya muhafada Hesekê berê me serî avê bi 35 hezara dadigirt. Piştî ava Elok ya vê de kê dibe wela serî ji bo avê bûyî 50 hezarî û av tineyî. Carekê tenê ava nîn şixulê nîv saetê û ser milet gişti qut bû. Em berê me ji 5 dolara ê dikana kirine 14 dolar. Ana wekî dikana min vê derê ez bişixulim. Pênc şeş em bêrê ji min lazim in ez ê çi bişixulim? Ez ê ji av û karbêr bişixulim, ez ê ji embêrar bişixulim, ez ê çi bişixulim? Tê her qit'akê ji xwe re bikire, tê her ter mehela çekek, tê kenzakê ji xwe bikire wela mazot biha bûye. Ya bo çi eleqeyê min ji mazotê hîma? Dibê wela mazot tune hîma, min çilo çi nawef. Tê devê kê vedikî dibê wela mazot biha bûye, devê kê vedikî dibê wela benzîn biha bûye. Em nema zanin. Tu radikî 100 dolarî tu hûr dikî, tu ji digê dawiya sûkê pere xelas bûyî. Pere bûyî şixulê heneka. Û ruxmî wilo jî yê teamil kêm e. Yani ana îro emar rojan 40 50 hezar, 40 50 hezar wê têra çi bike? Sarîjek av pênc bermîl av dakir û her malê avayî xelas bû. Ev yani. Ka yani ana wed'ê vî vî beledî kayê çilo be? Em çi qêzî diştexilin naştexilin valay. Heta ez bêjim em biştexilin em bang kin bawar kin valay valay. Ne av heyî, ne kehrbe heyî, ne banzîn heyî, ne mazot heyî. Ev milete anî heta kengî wa bî yani. Ne şixul heye, ne av heye, ne kehrebe heye. Heta ê em bê re du saet ji me re kêm kirinin. Millet ana cana mir mer siwar tên, mer siwar tên dibê heta sûkê em dibên 25 hezar xwe aciz dibin, dîn dibin. Heqê wan e. Yani lo me jî me jî nabe. Vay em siba heta yî varî em sekin em 100 hezarî na şixulin. Ji ber çi? Ji ber banzîna me nî biha. Mazota me nî biha. Em nema zan em çawa bikin. Em li malê rûnên em ê birçî bin. Em birçî in, em tîn in, em her tişt in. Yani yani lo me jî me jî nabe û şe'b şe'b fetisîn. Ne em ser xwe nî taksiya tenê dibêjin, em ser millet kamil dibêjin. Bêje em daxwaz dikin pirsgirêk were çareserkirin êdî tehemula me nemaye Em dixwazin jî ji hevala em dixwazin û ev tiştana ji me re gelkî daxin erzan bikin mazota me, ava me, kehreba me, her tiştê me û spas.